Xecê û Siyamend wekî Mem û Zîn me xistin dîrokê ji berî bên dizîn. Ne Firs in, ne Tirk in, ne jî Ermen in, ji koka xwe Kurd in, tarîxa me nin. Ez Ehmed, merhaba ji we re. Carekî hebû nebû li gundê Silîva xortek hebû navî wî Siyamend bû. Siyamend li gund bi sala dimînê bin zulmê û tehdariyê de. Biryara xwe dê ji gund direvê. Û liqay Xecê dibê û hij hev dikê û li ser çiya her du dimirin. Çîrok bi kurtayî ev e, lê tefsîlên çîrokê çar feredî li ser hene. Hevparên tiştên muşterek di çîrokê de Siyamend û Xecê, gundê Silîva û sê hedes. Ew hedes çi ne? Revandina Siyamend ji gund, hevdîtina Siyamend û Xecê û mirina Hertika. Her çar feredî destpêk û leheng û cihê ku ehdasê çîrokê tê de derbas dibin jev cida ne. Feradiya ewil çi dibêjî? Rojek ji rojê biharê pîreka parsek digerî û dengekî dikê pey wî dengî diçê dibînê zarokek e. Wî zarokî dibê û lê dibê xweyî û navî dikê Siyamend. Lehengên vê çîrokê kî ne? Pîra parsek, Siyamend û Xecê, diya Siyamend, Mîrê Ereba, Ehmed Axa û heft bireyê Xecê. Û cih kî dere, gund û deşta Silîva, gundê nêzîkî hidûdê Ereba, Kahniya Newrozê. Feradiya di diwê çi dibêjê, rojekî ji roja li gundê Silîva nexweşîk belav dibê û dê û bav û birê Siyamend pê dimirin. Siyamend li cem mam û jinmama xwe dimînî. Û lehengên vê feradiyê kî ne, Siyamend û Xecê, Mam û Jinmam, Şivan, Qedê, heft bireyên Xecê, Hesen Axa, Erebên devdeqandî, Jinka Pîr û Hespê Heşînboz. Û li kîdê di vê feradiyê de ehdasên çîrokê derbas dibin, Gundê Silîva, Bedlîs, Çiyayê Sîpanê, Textê Hesen Golê û Mêrga Gulîstanê. Feradiya sê çi dibêjê, Siyamend li cem mam û jinmama xwe dima û di bin zulmiyê û tehdariyê de. Û leheng di vê feradiyê de kî ne? Siyamend û Xecê, mam û jinmam, Omer Beg, Riza Beg, Zelîxa, heft kurmam û çar birê Xecê. Û cihên ehdasê çîrokê di vê feradiyê de kî derin, Colemêrg, Hekarî, Cizîr, Nisêbîn û gundê Omer Beg. Û feradiya çarê çi dibêjî? Hecî Hamid bêzurriyet bî, bêzarok bî. Distê xwe hilda banî, dua kir, Ya Rebbî tu kurekî bidê min, bibê werîsê milk û emlakê min. Xwedê Teala kurekî diyê de, wî kurî navî dike Siyamend. Û li hin kîne di vê çîrokê de, Hecî Hamid, Siyamend û Xecê, Helîme, Sînem, Şerîf, Bireyên Xecê, Mîrê Mûşê, Hacer, Tahir, Rasim, Nu'man û Zahir. Û cih kî dere di vê feradiyê de, gundê Silîva, Şikeft, bajarê Mûşê, bajarê Wanê, gundê Xecê, mala Xecê, Kaniya gund û çiyayê Sîpanê. Eger hûn bixwazin ser hûragahiyê, ser tefasîlê çîrokê bisekinin, pirtûka Seydayê Botî heye, Siyamend Fetel Edgal û ya Doktor Ebdilbaqî Yûsuf, Siyamend û Xecê. Lê Seydayê Botî di pirtûka xwe de cih nedaye Xecê û Sînem kiriye di cihê wê de. Her du pirtûk jev xweştir in ya rastî û li ser înternetê hûn dikarin helbesta Siyamend û Xecê ya Seydayê Tîrêj jî bixwînin. Li vê dê em gihane dawiya vîdeoyê ez hêvî me hûn biecibînin, hûn nêrînê xwe binivîsin û di qenalê de îştîrak bibin û selam.